Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her çî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval hogirê wî xebatkar bê û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. Sêzdehê meha Kanûnê ji sala 2016 a roja Sêşemê û di heman demê de Sêzdehê meha Rebî'ul Ewwelê jî ya ji sala 1438 ê hîcreta Pêxember aleyhî selatu weselam li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil bajarê Amedê em vê dersa her dixwînin ji Qur'ana pîroz sûretê Hec ayeta 80 hetanî ayeta 16 înşallah em ê bixwînin. Wa minen nasi qismek ji insana heye men yucadilu ew ê ku nîqaş û mucadelê dike fîllahî di derheqê Xuda û dînê Xudê û kîtaba Xuda û pêxemberê Xudê de mucadelê dike. Yanî îhtîraza li Xuda û pêxemberê Xudê dike. Mucadele dike bi xeyrî ilmin. Ti ilmek destê wî de tune ye. Ne bi zanebûn, ne bi delîl, wela huden ti rênîşanek jî pê re nîna. Wela kîtabin munîrin û kitêbeke ronak jî bi rehnî jî ku kîtabek, belgeyek ji cem Xwedê jê re hatibê destê wî de. Pê ronayî bibe pêşa xwe bibîne û mucadelê bike na. Yanî evê mucadeleya dike ji eks û înada xwe mucadele dike. Yanî ev qa ayetê ku Xwedê Teala nîşanî me kirina li ser qeweta xwe, li ser mezinatiya xwe, Avan mucîzata, avan ayeta, ava sinetê ku Xwedê şanî me kiriye, yanî heqa ku însan em ji xwe re ders û îbret jê bigirin. Tu dibêjî qismek însan çi dike tevlî vaqan delîlê eşkere jî radibê mucadelê bi Xwedê Teala re dike. Mucadelê bi dînê Xwedê re dike. Û ti ilmek, ti hîdayetek, ti kîtabeke munîr yanî ronak ku rehniyê bide pêşiya wî, ti kitêbek jî destê wî de nîne û vê mucadele henê dike. Dibê hin ji mirovan hene ku bê zanîn û bê rêber û bê kitêbeka ronahîker derbarê Xwedê de têdikoşin. Yanî mucadelê dikin. Îtîraz dikin. Sanî itfihî ev însan berê xwe diguherênê. Pişta xwe diyê da. Teyî hevalê min ho tiştekî ji min ho re bêjê, gava ne li hesabê min ho bê, awa hem ho kêleka xwe tehêla xwe jê re ditewênê. Awa hem ho guhê xwe nadiyê da. Te got çilo? Eka here lo. Awa li berê xwe jê diguherînin. Avan însana jî kêleka xwe tehêla xwe Ji van ayetê Xwedê re, wextê ku ayetê Xwedê ji wan re têne xwendin, xwe ji berê xwe jê diguherênin, ji bo çi liyuzilla an sebîlillahî, ji bo ku însanê dinê jî ji riya Xwedê derxin. Ji xwe îmana wî bi wan ayetan tune ye. Ji xwe ev ji wan ayeta bawer nake. Di ser de jî berê xwe jê diguherênê ji bo ku însanê dinê jî ji rê derxin. Zaten sebê mikrofona teliya te ya nîne mikrofon wê de heye. Liyudilla an sebîlillahî ji bo ku berê xelkê jî ji riya Xwedê biguherênê êdî şibhe jî ji xelkê re çêbê ya bê evê ha xwendevana zanaya. Serokê me ya piştî wiha dike ê naxwe helbet zanebûneke wî heye. Te dît wî jî berê xwe ji ayetê xwe dane guherand. Liyuzille an sebîlillahî Ji bo yî ku hineke dinê jî ji riya Xwedê derxê, radibê çi dike? Sanî atfîhî Ti hêla xwe lê dipêçê, berê xwe jê diguherênê. Ha ev însanê wilo lehu jê re heye fî dunya di dinyayê de xizyun, rezîltî û riswatî jê re heye. Em ê wî di dinyayê de rezîl û riswa bikin. Û we nuzîquhu em ê pê bidine zewqkirin yewmel qiyametî roja qiyametê de ezabel herîq em ê ezabê cehenemê pê bidine zewqkirin. Yanî ev ya ji înada xwe ya ji qurretiya xwe bê mucadele dike û milê xwe yê rast û çepê wilo li hev ba didê û dizîvirênê ji bo ku însana ji riya Xwedê û ji riya baweriyê vegerênê. Ha ji bo wî însanî di dinyayê de jî. Cezayê rezîltiyê jê re heye, em ê li vê dinyayê jî wî şerpeze û rezîl bikin û li axiretê jî em ê ezabê agirê dojê em ê pê bidine tehmkirin. Tamam. Ji bo xelqê ji bo yê ku xelqê ji riya Xwedê derxê bi quretî li kêleka xwe dizîvirê û heqiyê qebûl nake. Ji wî re li cîhanê yanî li vê dinyayê riswatiyek heye. Yanî rezîltiyek jê re heye û li qiyametê jî em ê ezabê şewatek em ê ezabê şewatok bi wî bidin cêjandin. Em ê wî bidine tehmkirin. Tamam. Ya çima yanî ev ê bo înadê dike û îmanê bayetê Xwedê nayênê û berê xwe kêleka xwe rastê çepê jê diguherênê û înadê pê re dike û mucadelê bi dînê Xwedê re dike ev çima di dinyayê de jî û di axiretê de jî ezab jê re heye? Tamam di dinyayê de cezayê xwe dît êdî li axiretê Bila ceza nebînê. Ha sebebê wê jî ev e. Zalîke ev ezabdan, ev cezayê ku li dinya û axiretê em ê bidinê de sebebê wê ev e. Bîma qeddemet yedaka. Wê jê re were gotin ev ceza bi sebeb wan gunehê ku her du destê te kirin, te li pêşiya xwe te rê kirin axiretê, Ev bi sebeb wê ye. Yani ev ceza cezayê wê ye. Cezayê wê înkarkirinê ye. Û ya got tu hineke dî ji xwe tu bawer nakî û tu hine dî jî ji riya Xwedê derdixî, ev cezayê te li dinya û axiretê mezin e. Te vî gunhî li pêşa xwe rê kir ev cezayê wê ye. Wa ennellahe leyse bizallamin lil abîd. Xwedê Teala qet'iyen zulmê Li îbadê xwe, li bendeyê xwe, li ebdê xwe nake. Yani ev ya ne zulm e. Ev ya heq kiriye. Ev vî cezayî heq dike. Ew bû sebeb. Yani înkarkirina Rabbê alemê. Rabbê alemê înkar bike. Înad û eksê pê re bike. Henekê xwe bi kîtaba wî bike. Berê xwe jê biguherênê. Hine dî jî ji rê bizîvirênê. Cezayê wî ev e. Çima dewletê li dinyayê, çi dewletê ku li dinyayê hene, meselen miletê wan hemî dewletê dinyayê mîsal cezayekî sivik bikin, belkî dewlet efû bike. Yan jî mehekê du meh salekê wî bike hepsê de. Lê wextê ku ew li hemî dewleta, miletê wê dewletê li ber dewletê rabê, dewlet çi cezayî diyê de? De na wextê ku sûcê giran kirin li hember dewletê rabûn, de na xwe ji bo wê jî bila salekê du salan ceza bidî de. Çima pirê dewleta wî dikujin, wî îdam dikin? Wextê ku sûc Li buara dewletê tê kirin pane dewlet cezayê giran kêjana? Wate ku sûc li buara dewletê tê kirin cezayê giran kêjana? Îdamkirina dewlet wî îdam dike. Ê wate ku li hember Rabbê alemê jî Rabbê alemê jî ya wî ebd çêkirine wî însan. Wî me însana çêkiriye. Wî me çêkiriye. Wî ev kaînat çêkiriye û ev va nîmeta li me dike. Ew rizqê me dide me. Ew va qenciye û rehmê li me dike. Ê naxwe em jî gava înadê pê re bikin û em înkara wî bikin cezayê giran helbet wê Xwedê jî bide. Tu dibê na wextê ku yek li buhara min ceza sûcekî bike, xetakê bike ez ê wî ceza kim. Ew jî yekî weke te ye, ma te wî çêkiriye. Ma tu Rabbê wî. Ew jî însanekî weke te ye. Ne te wî çêkiriye. Tu dibê na wele gava xetakê li buhara min bike ez ê cezayek giran dimê de lê ez ê xeta li hember Rabbê xwe bikim, Rabbê alemê û bila ceza nedê min. Tiştê wilo nîne. Cezayê giran jê re heye. Wa viya ne zulm e jî. Xwe Teala tu carî zulmê li îbadê xwe nake. Jê re tê gotin ha ev yanî ev ezab ji ber kar û kiryarên te ye. Wa kar û kiryarê ku tu dinyayê de kiriya teqez Xwedê yanî muheqeq Xwedê li bendeyên xwe zulmê nake. Xwe Teala zulmê li ebdê xwe nake. Ev ya ne zulm a. Ya ji xwe Xwedê zulmê nake. Hema welew bê sûc û sebeb jî Xwe Teala wî ceza kir. Ê yanî îdî wî tê bê çi yanî? Kî karê çi îtîrazê bike? Rebbê alemê ye. Ebdê xwe ji xwe zulmê li wan nake. Lê hema bê sûc jî, bê guneh jî, bê xeta jî Xwedê wî avête cehenemê. Kî karê bê çi? Hema bila dinya alem rabe îtîrazê li Xwedê bike. Wê çi bike? Yanî ê çi ji te tê? Tê çi bike? Yani tê were qebûl neke. Haydi bi Xwedê re şer bike. Tê çi bike yani? Tiştek ji destê me nayê. Ê naxwe behsê. Teslîm bibe. Fam dibe? Jê re tê gotin ha ev ji ber kar û kiryarên te ya. Teqez Xwedê li bendeyên xwe zulmê nake. Tamam. Gelek caran serva televizyona ava gazeteciya ev hinek profesor murfesorun çopilmene bê çi jehr û ziqûm têne ser televizyonê û mucadele dikin eynî vayê ku Xwedê behsa wa dike. Îhtîrazan li dînê Xwedê dikin, li Quranê dikin, li Îslamê dikin, mucadele dikin. Û êdî li ser masa wan jî av heye. Êdî xeber didin, xeber didin, xeber didin û mucadele dînê Xwedê re dikin. Wextê ku îce tî dibin jî qirka wan ziwa dibe, ava ku Xwedê daye wan êdî wê avê dibixwin. Ya tu ava Xwedê dibixwî, tu bi wê ava Xwedê tu qirka xwe şil dikî, tu tîbûna xwe ji xwe dibê. Û tu dirabî dîsa tu çi dikî tu mucadele bi Xwedê re dikî. Ma êdî cezayê te çi ye? Cezayê te ne cehenemê na xwe çi ye? Ya wana tu tiştekî bide yekî mesela tu telefonekê bide yekî ji bo ku îşê xwe pê bike ji bo ku îşê xwe bike. Rabe bi wê telefonê zerarekê bidê te bêtir wê zora te neçî. Bêtir moyo aciz nabe. Ana got telefona xwe zerarekê bidê te, tamam mo aciz dibe. Lê got îce te telefon dabê de te got ez vê telefonê hediye dikim ji te re bila ji te re bê. Û îdî rabe bi wê telefonê li te bigire û tehdîda li te bike û xebera bi te bike û henekê xwe bi te bike û seba te bike bi wê telefonê. Wê bêtir zora te herê no? Ya. Em ava Xwedê dibexwin. Gava qirka me ziq û ziwa dibê. Em ava Xwedê dibexwin û em wê oksîjena Xwedê distênin û em wê xwana Xwedê dixwin û em radibin îca seba dînê Xwedê dikin, mucadele bi Xwedê re dikin. Ê helbet cezayê wî cehenemê ye. Te erebekê texsiyayekê nîne tu texsiyekê bidî de tu bê ya wala keyfa min zehf ji te re tê aha ji te re vê texsiyê dime te. Û êdî di rê de li te bibûrê û te li texsiyê siwar neke. Yan bi wê texsiya ku te dayî de texsiyê ser te de bişkênê berê wê bidê te pêl te bikê û te ser te re derbas bê û deme te bişkêne seqet bikê, tê bêhtir aciz nebê. Tê bê ya min texsî da bi wê da. Di ber min re derbas bê bi wê texsîya ku min dayê da li bin guhê min dixê. Ez seqet kirim. Wê bêhtir zora te herê. Ya Xwe Teala jî wî me çêkiriye. Ew riziqê me didê ma. Em ava wî dibixwin. Em li ser erda wî dimeşin. Em di bin ezmanê wî re diçin. Em oksîjen û nefesa ku daye em wê oksîjenê wê hewayê distênin. Wî organê ku dayê me, wî destê ku dayê me, wî çav û ziman û dest û ling û guhê dayê me, em bi vana îşê xwe dikin û em bi vana mucadelê bi Xwedê re dikin. Ê helbet cezayê ve cezayê giran e. Ava Xwedê venexwe. Ava Xwedê nevexwe û û îbadetê ji Xwedê re neke. Got tu karibî. Ê tu karî wilo bikî? Na tu nikarî. Tu mecbûr î. Heya tu sax bî tu mecbûr î ava Xwedê vexwe. Bê ya Rabbî ez ava te jî nabixwim, ez nîmetê ku te çêkirine ez wan jî nabixwim. Wê oksîjena ku te da ez wê oksîjenê jî nastênim. Û ez ji te re îbadet jî nakim. Tu karî wilo bikî? Kesin ev tiştekî wiha nikare bike. Ê naxwe çara teslîmiyet e. Deydî guhê xwe baş bidine vê ya. Wa mîne nasî dîsa qismek însana heye wilo îmana wan na xurt a, zeîf a, li hemanekê ya. Wa mîne nasî Qismek ji însana heye, men ye'budullaha, îbadet ji Xwedê re dike ala herfîn. Wilo li ser kêlekekê, yanî ne samîmî ye, ne ji dil e. Ne ji qelb û can, wilo ji samîmiyetê îbadet ji Xwedê re dike. Î li hemanekê ye. Weke li ser tehêlê ye, li ser kêlekê ye. Deyî dibêjenê, Heger ji wê îbadetê, ji wê teslîmiyet û ji wê îmanê, fein asabehu xeyrun, heger xweşî û menfîeteke dunyewî bi ser de were, feyda xwe ya dunyayê jê bibînê, îtmeenne bîhî, dilê wî pê xweş dibe. Dewam dike, îbadet ji Xwedê re dike. Lê wein asabeto fitne, lê eger ku belakek di riya vî dînî de ji bo yî Xwedê belakek, zerarek, musîbetek were serê wî, teriya wî bi xwîn bibe, te dît çi kir? Înqelebe ala wecihî, te dît bi ser rûyê xwe ve zîvirî, yanî berê xwe jê guheran. Yanî misilman dibe, îmanê tênê, îbadet ji Xwedê re dike, Xwe musluman dê nîşandan, daha ger menfîet jê dît dewam dike. Îtmaenna, qelbê wî rehet e. Lê heger ti xweşî, ti feyde nedît, ji vê muslumanetiya xwe wilo menfîeteke dunyewî, çend qurûşê dunyayê neketine destê wî de, te dît çi kir? Înqelebe ala wecihî, bi ser rûyê xwe de dizîvirê. Xwe Teala dibê ha evê wilo xesîre dunya wel axîre. Ev di dunya û axîretê her du de jî îtixisarê de ye. Ev dunyayê de jî îtixisarê de îtixisarê de û li axiretê jî îtixisarê de ye. Dunya û axiret her du jî ji destê wî çin. Ha zalike huwel xusranul mubîn. Ha xisara eşkera, zerara eşkera eveya ye. Anê wilo zaf in. Yanî wê misilman bibe, yê misilmanetiya xwe bimeşênê, xwe li misilmanetî deynê, de hege tehlûke tê de nebê, zerar tê de nebê, xweşî bê, rehetî bê, ji xwe rê nadê kesî dibe, ez ji her kesî misilmantir im. Lê piçikê heyata wî dinyayê wilo kete tengayiyê de, hinekî wilo bakî cemidî bi ser de hat, hinekî wilo menfîeta wî dinyewî wilo kete teqereqê de, hejandinek tê de çêbû, terk merk ketinê de. Oy bek çi ye ya? Dînê dev ji vî dînê biqerê. Ha xwe te dibê xesîre dunya wel axîra. Evê wilo di dunya û axiretê her dua de jî çi ye? Î di xisarê de ya. Û zalike huwel xusranul mubîn. A xisara eşkera evê ya ya. Dibê hin ji mirovan hene ku îbadetê Xwedê ne ji dil dikin. Îbadetê Xwedê ne ji dil û can dikin. Vêca eger qenciyek li wî bibe pê kêfxweş dibe û eger belayek bi ser de were rûyê xwe diguherîne û ji dîn derdikeve. Bi vê rewşê yanî bi vê hereketa xwe li dinya û axiretê ziyan kiriya yanî di zerarê de ya. Xesareta eşkera he ev bi xwe ye. He ev e xisareta eşkera. Naxwe ji bo menfîetê tu misliman bûye ne wilo. Gava feyda te tê nebe tu dev ji dîn diqirî. Yan jî dînê xwe wilo tam nameşênî. Piştî ku misilman bûne, eger rewşa wa ya dinyayê xweş bimeşê û îşê wa li hev biedilê û bigihêne heyateke fere li ser dînê îslamê dewam dikin. Lê eger her wekî misilmanê dîtir ji bo ceribandina dereca baweriya wan, mesela Xwe Teala ji bo îmana wa biceribênê hinekî tengayiyê û musîbeta bi ser wa de dişênê. Îdî hingî tebatiyê nakin û dibêjin yaw ev dîn bêyew me yaw. Û îdî te dît îhtîraz li îslamê kirin û bêfeyde ya û ji îslamê vedigerin û dîsa divegerine ser înkara xwe. Tamam. Yed'u min dûnillâhi ji xeynî Xuda diçê îbadet ji kê re dike? Yed'u dua dike yanî îbadet dike min dûnillâhi ji xeynî Xudê ji kê re? Ma lâ yezurruhu we ma lâ yenfe'u tiştê ku ne karê zirarê bidê de û ne karê menfîetê bidê de. Yanî ji însan ne weke xwe re îbadet dike yan ji kevir nane, ji pût û senem nane îbadet dike. Ya ev însan jî weke te ya. Tu çi li pay wî diçî? Ya ne karê feydekê ne karê zirarekê te bike. Feyda wî ji wî re nîne. Îdî wê çawa bi kêrî te were? Ha zalike huwe zalalul beîd. Ha rêşaşîtiya dûr derketina ji rê ha ev a. Got timametî ji rê derbikevî. Az-zalalul beîd ji rê derketina dûr. Yanî ji rê derketiya û baş jî ji rê derketiya. Ji riya rast zehf dûr ketiya. Weke carna tu bikevê rê nada tu bêjî ez me filan deverê mesela rêya vî bajarî di vir de ya. Tu rêya xwe şaş bikê tu derkevê kîlometrekê tu ji rê derkevê tu ji yekî pirsê bê ma rêya filan deverê ku de bê wela Ama kîlometrekê bi şûn xwe ve bizîvira, paş de here tê rê bînê. Ê got êdî 300, 400, 500 kîlometra tu ji rê wilo dûr ketibê. Ê di sê 400, 400 kîlometra tu xelet rê derketiya. Tu ji rê derketiya. Ê di heta tu dîsa 400 metra vegerê ser şopa xwe, eva bû 800 kîlometra. Ev ya xwe teala dibê huwa zalalul beîd, rêşaşîtiya dûr ev ya ye. Ew ji bilî Xwedê, yanî ji xeynî Xwedê, ji wî yê ku ne dikarê zerarê bidê û ne jî dikarê feydê bidê wî îbadet dike. Ha rêşaşiya dûr ev e. Rêşaşiya dûr ha ev ya ye. Elhamdülillah. Yed'u gazî dike hewara xwe digihêne kê, îbadet ji kê re dike? Lemen zarruhu aqrebu min nef'ihi ê ku zirara wî ya û îbadet ji hineke wilo dike ku zirara wan ji menfîeta wan daha nêzîktir e. Ya ji xwe bêtir zirarê didin. Evan îlahê batil, evan Nemrûda, evan Taxûta, evan Fîreûna, evan zalimê ji riya Xwedê derketî bêhtir zirarê didine wan. Tu feydê li wan nakin kî. Yed'u min dûnillâhi ma lâ yezurruhu Na na. Lemen wî kesê ku zarruhu zirara wî eqrebu min nef'ihî. Ji menfîeta wî daha nêzîktir e. Ha evê wilo lebî'sel mewla we lebî'sel eşîr. Ev ya hevalekî wî pîs e û ev eşîreke wî ye pîs e. Yanî wî yê ku ji xwe re bike dost ne behsa pûta dike. Behsa însanekî taxût, taxûtekî ji xwe re bike mezin. Fîrewnekî ji xwe re bike îlah. Ji xwe re bike serok, mezin, rêber. Yekî ji riya Xwedê derketî ku ne bi qanûnê Xwedê emel bike, Rabbê wî ji xwe re bike mewla. Wî ji xwe re bike mezin, wî ji xwe re bike dost. Êdî Xwedê Teala dibêje ev ê wilo zerara wî ji feyda wî bêhtir a. Lebî'sel mewla. Ew ya mewlayekî, mezinekî, hevalekî, dostekî pîs a jê re we lebî'sel eşîr û alîkarvanekî pîs a. Ew perestina yekî dike ku li gorî aqil zerara wî ji feydeya wî nêzîktir a. Ew ê ku mirovê kafir perestina wî dike çi pîs alîkar a û çi pîs heval a. Alîkarekî pîs a û hevalekî pîs e. De îdî behsa halê kafira kirin û îdî ana jî ê behsa halê mumina mizgîniyekê bidê bawermenda û mumina. Xwe Teala çiqa behsa halê kafira dike û ezabê wan tehîda wan îdî pê re hê behsa halê mumina û îdî xweşiya ku wê bide bawermenda û mizgîniyê îdî dide. İnne Allaha muheqeq Xuda yudxilu daxil dike ellezîne amenû ve amilû salîhatî ê ku îman û bawerî anîbin bi Xuda û amilû salîhatî û karên qenc kirbin emelê salih kirbin ha Xwe Teala wa têxê têxê ku dirê de Muheqeq Xwedê Teala ê ku îman anîbê û emelê salih kiribê, mesela her tim îman û emelê salih bi hev re ye. Dêna xwe bidinê de. Çiqa behsa îmanê tê kirin, îmana ziwa bi tenê te xilas nake. Kêrê tiştekî nayê. Bi îmanê re gere emelê salih hebe. Îmana ziwa weke nanê zip û ziwa dibezî, savara ziwa. Savara bo zip û ziwa bixwe, nanê tisî. Kes qîma xwe bi savara ziwa tênê? Li ber wê savarê gere zalateyek hebe, gere goşt hebe, gere nizam çi hebe, tirşik hebe, filan hebe û sed texlîtî dî xwarinê. De savara ziwa bixwe, nanê bi ziwa bixwe, na qîma xwe pê nayênê. Lê gava sira hate îmanê, ya dibê îmana min Xwedê zehf a, dibê qelbê min tijî îman a. Ê de ka êdî emel bila emel jî xuya bike, emel tune. Emelê salih jî pê re lazim e. Te dît texsiyê 30 40 sal berê van texsî van erebê berê û van texsiyê berê ê heyamê berê ê 40 sal berê û texsiyê hingî wî yê niha weke hev in. Texsiyê berê jî tekelê wa jî heye, direksiyonê wa jî heye. Qoltixekî nava êlame texsiyê niha. Meselê çiqa jef in. Te dît ew konfora û ev tiştê nava texsiyê ana da na weke hev. Îdî emelê salê jî îmanê wilo xweşik dike dixemilênê. Telefonê ana va telefonê aqilî got destê me de ne. Ev telefonê niha û telefonê berê. Ka vê telefonê bêne. Ka vê telefonê bêne. Ne. Ev jî telefon e. Gelî temaşevan e. Ev jî. Ma bi vê jî kare bê elo xeber bide. Ev jî bi kêrî xeberdanê tê. Û ava got destê we de ane hûn pê li me temaşe dikin vanê ji ber bê telefonê aqillî. Înternet dua de heye, kamera dua de heye, deng dua de heye û sed îşî dua de çêdibe. Ê dayî de ev jî telefon e, ev jî telefon e. Heydî îmana ziwan jî eynî weke vê telefonê. Îman bi tenê weke vê telefonê. Tama şi kêrî xeberdanê tê û hew. Kêrî tiştekî dî nayê. Lê van telefonê dinê sed îş bi wa dibin. Heydî emelê saleh jî îmanê dixemilênê. Îmanê spehî dike. Divê muheqeq ewanê ku îman anîna û emelê salih kiribin, ha Xwedê Teala wan têxê çi de cennatîn wa têxê na baxçena ku tecrî min tehtîha l-enhar. Mêzina Xwedê Teala wextê ku baxça didê baxçê zip û ziwa nadê. Baxçê ku di bin wan re çem diherikin Xwedê Teala didê. Ne wilo? Ela xwe tu jî îmana bi tenê ok neka. Bi wê îmanê re gere emel jî hebe. Emrê Xwedê, nehiyê Xwedê gere tu pêk bênî. Xwe Teala baxça didê te, baxçê çawa didê? Got tecrî min tehtîha el enhar, di binê wan baxça re çem diherikin. A Xwe Teala wî têxê wan ceneta de. Înnallaha yef'elu ma yurîd. Xwe Teala tiştê ku bixwazê dike. Înnallaha muhaqqaq Xwe Teala yef'elu dike ma wî tiştê yurîdu ku bixwazê. Çi bixwazê karê bike. Bêguman yanî bê şek û şibha Xwedê dê wan kesê ku bawerî anîn û karên qenc kirin bixê bihiştên ku di binê wan re çem diherikin. Bêguman Xwedê tiştê ku bivê dê bike. Tiştê ku bixwaze ew ê bike. Fam dibin? Men kane kesê ku hebê Kesê ku yezunn û zan bike ku bê wela en len yensurehullahu Xwedê Teala alîkariya pêxemberê xwe û dînê xwe nake fi dunya wel axiretî di dunya û axiretê de ew ê ku wilo bawer bike wela Xwedê alî dînê xwe alî pêxemberê xwe nake wan serfîraz nake. Yanî wê Xwedê bike, wê Xwe Teala alîkariya vî dînî bike, wê Xwe Teala pêxemberê xwe serfîraz bike. Bila çi bike? Ji qehre bila herê xwe daliqîne. Felyemdud bila dirêj bila dirêj bike bî sebem tiştekî sebebekî mesela werîsekî zincîrekî ile semayî Bal asîmana va, yanî bi hewa va bila werîsekî, kindirekî daliqênê, sümme liyaqta û bila xwe pê de berdê, bila xwe biqehnixênê ji qehra. Yanî tu xwe tu bibeecê jî, tu biteqê jî, tu ji qehra bibeecê jî, Xwe Teala wê alîkariya dînê xwe, alîkariya pêxemberê xwe wê bike. Tu bibeecê jî û tu biteqê jî. Felyanzur bila mêzenê gelo hel yuzhibenne keyduhu gelo ev hîla wî ev tiştê ku wê kê gelo wê bidê ma yeğîzo tiştê ku jê adiza tu dîn adiza naxwaze ku pêxember serfîraz bibe êdî ev tu xwe herê bikuje êdî tê gihê meqseda xwe Tê gihê miradê xwe. Yanî êdî nehate qîmata te çû te xwe kuşt êdî gava te xwe kuşt yanî dibe ey kafir no. Tê qîma we nayê qîma we ez ê alîkariya dînê xwe û pêxemberê xwe ez ê bikim. Nayê hesabê we alî ji qehra xwe bibehecên xwe bikujin. Te êdî got te xwe kuşt êdî ez ê alîkariya pêxemberê xwe ez ê nekim. Ev keyda wî, ev hîla wî, ev pîlana wî wê qehra dilê wî de nabe. Yanî ew ê ew qehra wî werê cih. Ew biqeherê jî ew bi çi jî bê xwe ta dibê ez ê alîkariya pêxemberê xwe bikim. Çi kesê guman bike yanî şibhe bike ku Xwedê li dinya û axiretê dê alîkariya pêxember neke, Bila bi wesîleyekê bigirê, yanî mesela bi wasîtekê û bi bal asîman ve bila hilkişê û paşê alîkariya ku ji jor ve tê bibirê. Wê alîkariya ku ji jorê ve û ji cem Xwedê tê bila wê alîkariyê bibirê. Vêce bila binêrê gelo ev karê wî ya ku wî jê hêrs dike ji holê radike yan na. Yanî bila her yanî weke ku bê nehêlê em wehyê, em Quranê ji pêxemberê xwe re nazil bikin. Ev ayetê ku em ji pêxemberê xwe re nazil dikin ne li hesabê wî kafirî ye. Li hesabê wî nayê. Pê aciz dibe, pê diqeherê. Ê tamam tu jê aciz î here, tu karibê nehêlê here nehêle. Nayê hesabê te. Te adizî ku em alîkariya pêxemberê xwe bikin, em ayetên nû jê re bişînin. Ne li hesabê te tê. Ê ne li tu nik weke çi ji te tê kerem ke bike. Here xwe dareqêne. Here bikeve here ezmana pêşiya wehyê bibire. Tê karibê çi bikî? Tê nikarî tiştî bikî. Ve kezalike aha bi vê şiklî enzelnahu me vê Quranê me nazil kiriya ev Quran ayatin beyinatin hemî ayetê eşkere ne. Yanî ev Qurana ku me ji we re şiyandin tev ayet ne wilo eşkere ne ku hûn ji xwe re jê ders û îbret bistînin. Yanî mucîzê wan, ders û îbretê wan naveşartîne. Eşkere ne. Her kes dikarê jê fam bike. Wa enne Allahe yehdî men yurîd. Ê ku Xwedê bixwazê wê Xwe Teala çi bike? Wî hîdayet bike. Her wiha me Quran bi ayetên eşkere hinartiye, şiyandiye. Teqez Xwedê yê bivê wî rasterê dike. Yanî wî hîdayet dike. Êdî çi kesê ji we guman bike wê Xuda li vê cîhanê ne li vê cîhanê û ne li axiretê alîkariya pêxemberê xwe Muhammed neke û wê doza wî jî ji hev de bikeve yanî dawa pêxember wê ji hev de bipelişe û ew kes bi xwe jî dibîne Xuda hêdî hêdî alîkariya pêxemberê xwe dike. Ev jî lê giran tê. Êdî bila ew kes benîkî xwe bavêjê ustûwê xwe û xwe bi banê xanî ve girê bidê, bila paşî jî benkê xwe biqetênê û xwe bixenqênê. Paşî eger dikarê bila binêrê ka evê ev hîla wî, hêrs û Cefaya neyariya wî datîniye yan na? Ev qe ev kîn û buxda dilê wî de jê biriye an na? Yanî tu qeherê aciz dibê ku Xwe Teala alîkariya pêxemberê xwe dike. Bila herê xwe daliqênê. Gelo wî de ev qehera wî wê jê herê? Na. Dîsa em ê dewam bikin. Yanî wê evê hîla wî alîkariya Xuda ji pêxemberê wî men'e bike yan na? Na, nexêr, men'e nake. Yanî vê hîlê bike jî Xwe Teala alîkariya xwe ser pêxemberê xwe nade alîkî. Ew bi xwe ew xwe bixeniqînî jî wê Xuda alîkariya pêxemberê xwe bike. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.